Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina Muhammed, sallu ala tebibi kulubina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed. Emi îro behsê jî camiya bikin. Cami, hürmeta camiya çiye? Cami çiqas xêra wî heye? Resulullah aleyhissalatu vesselam gotiye. Gotiye hûn dünyayê dan mêvanin. Öyleyse gotiye mal olarak cami xura mal bikirin. Camiye texin mal, camiye da pır bigirin, pır ibadet bikin. Hakkı mümina gere camiye da müferrah be. Vati kete cami kalbi müferrah be. Devre evliya ki Khuda usa gotiye münafık camiye da fenani teyri kafesi da binavi teyinde be. Müslüman camiye da fenani mesih bahriye binavi dert kebe. Hakkı mülki Müslüman ra gere kadri camiye par bizan be. Çünkü kadirgirtina camiye delalet ser mezinda Xwedê dike. Madem ki cami malê Xweda ne. Meriv diçe mala insanekî mezin, amîrekî mezin, huzûra wî da meriv tedbîrlî disekine, meriv qedrî wî digire. Cami jî mala Xweda ne. Wetê ki meriv qedrî camiyê bigire, meriv qedrî Xweda digire Azze ve Celle. Hasenê ku Hazreti Alî dibêje radiyallahu anhu, dibe insan di sê ciyada dibe mêvanê Xweda. Yek insanekî dikeve camiye sade ji bo ibadetê here camiye, heta camiye derkeve mêvaneş Xweda ra. İnsanê insanekî ziyaret bike ji bo Xwedê ziyaret bike, heta nî ziyareta wî xilas ke mêvaneş Xweda ra. İnsanekî bi malê helal derkeve here hecê, heta bizvere were ew insan mêvaneş Xweda ra. Lewra mêrkê Müslüman sê heb güvenî wî hene, sê heb Müslüman sê ciyada sê heb tişta wetê bike, Müslüman dibin qorma ilahiye de. Ya evvel Müslüman camiya da bin qorma ilahiye de. Adudiya zikri Xwedaya, zikri Xweda wetê mervê dike, ew insana ji bütün şerratê muhafize kirine, a çara xwendina Qur'anê ye. Müslüman divan sê ciyada bin qormekî mezin da, bir qorma ilahiye de Müslüman. Hazreti Ömer radiyallahu teala anhu dibe de erdê da camî malê Xweda ne. Êtê da nimêj dike ziyaretçî Xwedayê. Ê ku tam heqîyle here camiyê da ibadet bike, ziyareta Xweda bike, heqe ser Xweda ewî insanî müşerref bike. Hürmeta camiyê bi banzde tişta tê zikirinê. Ya ewil meriv kete camiyê gere meriv selamê bide. İnsan têda hebe Kur'an ney xwendenê, waz ney dayînê, merivê selamê bide. Kesê ya tu nebe merivê bêje Esselamu aleyna ve ala ibadillah salihîne bêje. A dudiya mêrkê kete camiyê gere 2 rekat nimêj bike paşê rûnê. Lewra Resulullah aleyhissalatu vesselam gotiye her tiştekî ra hediye ke, hediya camiyê jî 2 rekat nimêj e. A sisiya mêrkê kete camiyê da kirîn firotan naykirinê, ibadet tê kirinê. A çara mêrkê kete camiyê cî şer û dawa nîne. A pênca camiyê da tişta wendabûyî nayê gazî kirinê. A şeşa camiyê da deng bilin nabe, qîrîn qûjin çê nabe, zade zikir tê kirinê. A hefta camiyê da nayê xiberdanê, besa xiberdanê dünyayê nayê kirinê. Ancak halê insana tê sual kirinê. Cemaeta me da filan kes hebû çima nehat, filan kes nexaşe dürüma wî çane, evan tiştan tên sual kirinê. A heşta camiyê da ser kesî ra merî derbas nabe, ku boş be merî wirû dinê. A neha camiyê da eva cî min e, tu çima cî min rûniştî tiştî wisa tune. Camiyê da sade cî îman belû ye, cî ji kesî ra belû tune. A deha camiyê da merî sefê ser hevalê xwe teng nake. A yanzda yekê nimêj dike merî pêşawî ra derbas nabe. A donzda camiyê da merî nikare tû bike. A sêzda meriv camiyê da bi destê xwe işaret hereket nake. A çarda camiyê meriv muhafizet ke, temiz digire meriv camiyê. A panzda camiyê da meriv pir zikrê Xweda dike. Meriv ji zikrê gafil nabe. Peygamber aleyhissalatu vesselam gotiye zemanekî ser ümmeta me da were, xeberdanê wan ê sade camiya da bibin. Camiyê bibin bênê çêkirinê, bênê müzeyen kirinê, ama sade ji bo xeberdanê. Yê bibe sohbet yerî camî. Peygamber aleyhissalatu vesselam gotiye ihtiyaciya Xweda
بهاتنا وان انسانا تونه هاتنا جامی هوجی جمعان انسانا روننی او انسان ساده جامعیت خنجی خبردان جی صحبتی جمعان انسانا روننی احتاجی خدا جی بهاتنا وان تونه رسول الله صلی الله علیه و سلم گوتیه پیغمبر علیه الصلاة والسلام گوتیه چهار تشت هنه پر خریبن خدای سوال وان بکه یک قرآن ده زکی مرکی ظالم دا مرکی که قرآن خوند بو حافظ گره ظالم نبه خدای روز قیامت سوال اوی قرآن جوی ظالمی بکه یک او جامعه ده ناوا گنده که دا به چه کرنی به عبادت به عبادت یا نه کرنی خدای سوال اوی جامعه جوی گندی بکه آسیسیا قرآن مرد بینه داینه مالا خود دار دا بکه قرآن نخونه خدای سوال اوی قرآن ایج مرد بکه آچارا انسان اکی صالح ده ناوا توپلم اکی نباش تا به قدری وی صالحی نظام بن روز قیامتی خدای سوال اوی جه بکه پیغمبر علیه السلام گوته جامع روز قیامت دکمه شکلی دوه که سپی نگی ویج انبرینه هستی وی زعفرانینه دین محشر جامع mezuni camiye fenani şekli deva da mezuni serivi dikişine imam jî peydajo tê mahşerê. Tê mahşerê wetê tê mahşerê ew ê ku di camiya da ibadet kirine, ew ê qedrê camiyê zanibûne, ew ê camî temîr kirine, ew ê camî da ibadet kirine, ewana tev jî peyîne bi camiyê ra têne mahşerê. Ehlê mahşerê gazî hev dikin, dibe evan melaiketin, evan pêxemberin, evana kêne Hazreti Cebrail gazit kedbi ne melaiketi ne peygamberin eva ümmeta Muhammed aleyhissalatu vesselam evi dünyayı da cami çeydikirin kadri camiya digirtin camiya da ibadet dikirin cami zanibun cavat ediketne cami zanibun cami mali khudane terbiyeli diketne camiye da huzurlu rudiniştin cami zanibun sadece bu ibadet ye bu haberdan nine bu niyeti düşüne cami evana ümmeta Muhammed aleyhissalatu vesselamın. Hazreti Ali radıyallahu teala anhu dibi zamaneki ser ümmeta Muhammed aleyhissalatu vesselam ra vere İslamiyet sade navi büyüne. Tüşki sual ki becez Müslümanım. Ama İslamiyet çiye, Müslümani çiye, çay yaşamış ve haber avcıyetünne. Kur'an-ı sade resmi bibini. Kur'an-ı bin mala Xuda dar da bikin. Kur'an bu çihat yaşandını. Emr nehiye Xuda çiyet Kur'an'ı da haber avcı çiğnabe. Camia پر چه بکن ته که رقابت جامعه فلان کسی فلان گندی چمارنده چما امرن نینه اما جامعه چه دبش bu ibadeti و تی مرف جامعه چه کرده عبادت نه که چه anlama camiye علما کی وسا گوتیه و تی مرف جامعه چه کرده عبادت نه که خانی که و تی مرف عبادت کرد باشه دبه جامعه قدسال دبه مزن دبه yoksa cami çekirina camiye rekabeta çekirina camiye jibo ibadet mertiyabe kirini ve merv cami xarabe bije ibadeti çe anlamavi he merv xeyr kiriye mi cami çekiriye mi peredayı etida xebeti mi ama ti ibadet ne kiriye fayda ki ütüne Hazreti Ali radiyallahu teala anhu dibe ev çax ve ti ev zaman ser ümmeta Muhammed aleyhissalatu vesselam dahat en şerri ümmeta Muhammed aleyhissalatu vesselam qisme ki alim ere derkevin. Yi insana texin riya nebaş fitneti çebebe sonu da ev alim bu milleti rayi herin delaleti. Subhan rabbike rabbil temasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.